Serok Barzanî pêşwazî li kesayetiya siyasî ya Sûriyê Mehmûd El Mislit kiriye ku Hevserokê Encûmena Sûriya Demokratîk MSD'ê ye. Baregeha Barzanî îro di daxuyaniyekê de ragihand ku Serok Mesûd Barzanî li Pîrmam pêşwazî li kesayetiya siyasî ya Sûriyê Doktor Mehmûd El Mislit kiriye. Di hevdîtinê de li ser rewşa siyasî û guhertinên dawiyê navçeyê bi taybetî jî li Rojhilatê Sûriyê bîr û nerînên xwe pev guhertine. Her di wê civîn û hevdîtinê de tekezî li ser wê yekê jî kirin ku pêwîst e aliyên siyasî yên Sûriyê û hikûmeta Sûriyê bêne handan û teşwîqkirin ji bo ku kêşeyan çareser bikin, xwe bispêrin şêwazên diyalogê û hevdûqebûlkirinê û pirsgirêk û astengiyan derbas bikin. Her wiha tekezî li ser wê yekê jî kirin ku nabe nakokiyên di navbera aliyan de bibin sedema şerê di navbera Kurd û Ereban de. Doktor Mehmûd El Mislit hevserokê MSD'ê li stûdyoyê Rûdawê li vê derê mêvanê me ye. Zêdetir em ê behsa civînê li gel wî bikin û ev pêşhatên dawî yên ku li Sûriyê hene. Doktor tu gelekî bi xêr hatî hem bo Hewlêrê hem bo Rûdawê. Silav bo we û spas li ser mêvandariya we. Gelekî bi xêr hatî. Ji hevdîtina li gel Serok Barzanî em ê dest pê bikin. Hevdîtina we li gel Serok Barzanî çawa bûye? Ke xoşewîstî û baş bû û em gelek rêzgirtinê ji cenabê Serok re digirin, cenabê Serok Mesûd Barazanî. Û ji vê deverê ez gelek pîrozbahiyê ji bo ji dayikbûna cenabê Serok re dişînim û her sal bi xêr be û gelê Kurdistanê bi xêr be. Bi rastî hevdîtineke gelekî xweş bû. Cenabê Serok gelekî rijd bû li ser wê yekê ku sazan û lihevkirina niştimanî li Sûriyê hebe û ti rê ji pêvî diyalogê di navbera xelkê Sûriyê de Nîne min nerîneke giştî li ser navçeyên me da serok û herwiha ji Washingtonê jî hatim vê derê. Min ew xiste wê rewşê ku rewş çawa ye û tekezî li ser wê yekê jî kir ku yekîtiya xelkên Sûriyê û herwiha berdewam digot em çi bikaribin em ji bo gelê Sûriyê û ji bo Sûriyê bikin em amade ne û ev tiştekî ne dûr e ji cenabê Serok Mesûd Barzanî di vê yekê de. Sûriyê de Doktor hûn rola Serok Barzanî û rola Herêma Kurdistanê di nêzîkkirina nerînên aliyên cuda yên Sûriyê çawa dinirxînin? Em li hev in herêm herêm li ser wê yekê rij de ku pêwîst e Sûriye ber bi diyalogê ve here. Em naxwazin têkevin warê şerekî navxweyî. Şerê navxweyî xwedêneke bibe wê me bigihîjene parçekirinê û parçebûnê û gelek kêşeyên din. Sûriye Û cenabê serok bi xwe jî zane di qonaxine gelekî zehmet re derbas bû di 14 salên şer û pêkdadanê û DAIŞ'ê û şerê navxweyî û tayîfî li Sûriyeyê. Lê serkirdayetiya Kurdistanê û bi taybetî rijdbûna cenabê serok li ser wê yekê ku bi hemû karînên xwe kar dikin ji bo ku Sûriye bi giştî û Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî Ew dubare dikir ku yekîtiya xelkên Sûriyê û lihevkirina niştimanî ew baştirîn rê ye ji bo derketina ji vê biçin nava rewşa navxweyî hem ya li Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Rojhilatê Sûriyê hem li Sûriyê bi giştî. Kongreya Hesekê ya ku roja şeşê mehê hate lidarxistin, gelo ew pêngavek bûye ku Şam bikaribe weke hecetekê, weke bihaneyekê bi kar bîne ku neçe Parîsê? Derbarê konferansa ku li parêzgeha Hesekê çêbû ew bi berdewamî bû û beşek bû ji rêkeftina Adarê ji bo ku hemû pêkhateyên Sûriyê li jêr sîbera Sûriyê bêne civandin. Û ez dixwazim ku zelal be ji her kesî re ku em. Bawer in bi yekîtiya Sûriyê bi gel û xaka xwe. Ev guman li ser tune. Lê em dixwazin zemînekê ji bo diyalogê ji bo hemû pêkhateyan dirust bikin. Tiştê ku li Peravê çêbû, tiştê ku li Siwêdayê çêbû û Xwedê neke eger li hin deverên din jî çêbibe em hewl didin û kar dikin ji bo ku em nehêlin agirê fitneyê pêkeve. Û em di vê konferansê de me xwest ku em hemû pêkhateyên bicivînin û em li Encumena Sûriyeya Demokratîk em pêşwaziyê li çi konferansekê dikin ku Sûriyan bicivîne ji bo avakirina Sûriyê û ne pêkan e ne pêkan e ku fitne ew serkeftî be lê ti bijarde li pêşiya me nîne ji bilî diyalogê ji bilî aştiya navxweyî û dûrketina ji parçebûnên ku dibe bibin Sûriye Sûriye ya me hemûyan e û ev bijardeya sereke ye ji me tevan re. Konferansa ku li parêzgeha Hesekê jî çêbû tevî ku hin kesan xwest ku wê bi aliyekî din ve bibin lê hêzên navdewletî û hevpeymaniya navdewletî bi nerîneke erênî lê nerî ji bo konferanseke Giştî ji bo ku hemû Sûriyan li jêr ala Sûriyê û Sûriyeke yekbûyî bi ala xwe û bi xaka xwe û bi gelê xwe. Rêveberiya Xweser de û hikûmeta Sûriyê. Hûn ne cidî ne di van danûstandinan yan Şam ne cidî ye? Na, na, rêkeftin bi rastî rêkeftineke beşeke. Ji destpêşxeriya niştimanî ya Sûrî-Sûrî û hemû tevan han di dawê yekê ku berêz berêz Serok Şerع û General berêz General Ebdî gihiştin wê rêkeftinê. Ev hûrgilî hene lê tiştên sereke ji derbarê Sûriyê hemû li ser wê yekê kok in û li hev dikin. Em dibêjin em nabêjin ku cihê nakokî û lê hin xal hene ku nakokî li ser heye lê di dawiyê de em hemû li ser Sûriya yekbûyî ev nakokiyên ku hene yan jî ev xalên ku yanî hevbeşî li ser tune ye gelekî kûr in ku hûn negihêjin danûstandineke bi bandor û erênî. Çareya berdewam ew rêkeftina ku hate îmzekirin kirin, rêkeftina Adarê ku me dibe ber bi komkirina civandina hemû Sûriyan. Hin mijar hene ku pêwîstiya wan bi gelek civî bêhtir ji civînekê heye. Hin komîte hene wê herin têkevin danûstandinan. Her mijarek, her babetek, her tewerek Komîteyên wê hene kesên siyasetmedar nikarin di warê serbazî de axaftinan bikin û danûstandinan bikin û wiha jî di aliyê aborî de. Em ev komîte ji bo ku em bigihêjin çareyan û bi saya Xwedê gav ber bi çareyên baş ve têne avêtin. Cenabê Serok bi xwe jî gelekî tekezî li ser wê yekê dikir ku rêkeftin çêbibin ji bo çareyekê û ez di gerekê de bûm li welatên ereban jî ku pêwîst e diyalog ew ya ku çarenûssaz be ji vê rewşê re. Gelo desthilata Şamê dikare bi serkeftî li gel bakurê rojhelatê Sûriyê muameleyê bike? Ti bijarde nînin em hejmareke gelekî zehmet in ji ber ku li Sûriyê ji ber ku em beşekî gelekî sereke ne di Sûriyê de û ti bijarde li pêşiya me nîne ji pêvî ku em bimînin Sûrî û Bakur Rojhilatê Sûriyê em ne cuda ne ji rêbaza niştimanî ya Sûrî em em Bakur Rojhilatê Sûriyê ava dikin ji bo ku em bigihêjin navçeyên din yên Sûriyê em ne li dijî hikûmeta Şamê ne. Lê pêwîst e ku hemû pêkhate di vê hikûmetê de hebin, cih bigirin, destûr hemû pêkhateyên Sûriyê biparêze. Em li gel Sûriyê ne, wek ku min got, bi xaka wê, bi gelê wê û taybetmendiya Bakur Rojhilatê Sûriyê heye. Bakur Rojhilatê Sûriyê. Şehîd danîn, em em şerê terorê dikin, em şerê tayfiyetê dikin, Sûriye di qonaxa gelekî hestiyar û zehmet re derbas dibe. Ne pêkan e ku aştî li Sûriyê bi giştî hebe eger li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî nebe. Gelo mana Hêzên Sûriya Demokratîk HSD niha pêwîst e? Belê, belê hêj şaneyên terorî hene û gelek kes hene ku hewl didin têkdanê bikin û fitneyê dirust bikin û nefret li wan kesan bê ku dixwazin fitneyê hişyar bikin li deverên me 75 Hesedê ji pêkhateyên Ereb, Kurd, Êzdî û yên din hemû pêkhateyan ew saziyeke, dezgeheke ji bo parastina gelê Sûriyê, xelkê Sûriyê em nabêjin ku belê em bi wê yekê re ne ku em beşek bin ji vê artêşê, artêşa Sûriyê lê hin tişt hene, hin mijar hene pêwîst e ku bi danûstandinê bêne çareserkirin lê ne bi rêya milmilanî û girjiyan û yan jî ew kesên ku dixwazin parçebûnê bikin em dixwazin diyalogê li gel Şamê bikin û ev take bijardeya me ye li gel ku wê diyalog di navbera birayan di li Bakur Rojhilatê Sûriyê û Şam û deverên din jî ji Sûriyê. Hikûmeta Sûriyê di muameleya li gel bûyerên li Sahil, li Peravê û li Swêda bi ser neket, çima? Tiştê ku li peravê çêbû bi rastî karesateke bû, belateke gelekî zehmet bû, êşeke gelekî zehmet bû û her wiha li Swêdayê jî xelkên peravê kesûkarên me ne, birayên me ne, wiha jî xelkên Swêdayê birayên me ne. Kesûkarên me ne lê hin kes hebûn yên ku derbasî ser hêlê bûn û fitneyek dirust kir. Lê ez naxwazim herim aliyên nakokiyan, ez dixwazim herim rêkeftinan, lihevkirinan, xelkên Swêdayê, xelkên Peravê û hemû xelkên Sûriyê dixwazin ku Sûriye bi xêr be, Sûriye hemû dixwazin ku Sûriye yekbûyî be. Pêwîstiya me bi demê heye ku em bikaribin hemû Sûriyan bicivînin û kom bikin. Çareyê kêşeyên Sûriyê nayê û yê Sûriya nayên çareserkirin eger ne bi diyalogê be. Sûriye ji hemûyan mezintir e û di ser hemûyan re ye. Ji ber vê yekê em bi Yekîtiya Sûriyê re ne, em bi xelkên Swêdayê re ne. Maf hene, garantî pêwîst e bêne pêşkêşkirin ji bo xelkê Swêda û xelkên Peravê û ev yek jî wê bi rêya destûra Sûriyê be a ku a niha tê reşnivîsa wê tê amadekirin ji bo Sûriyeya bê. Ev desthilat ev pirs li cem gelek kesan heye. Ev desthilata konha heye hêmayên manê hene? Bi nerîna te. Em destê xwe dirêjî desthilata Şamê dikin. Em dixwazin bi ser bikeve. Bi dawiyê Sûriye di qonaxine gelekî zehmet re derbas bû. Em naxwazin em bigihêjin şer û cengê. Em naxwazin ji ji sitemê herin tariyê. Em dixwazin Sûriye ronahiyê bibînin, rokê bibîne. Em dixwe em ê destê xwe dirêjî desthilata Şamê bikin ji bo wê. Em lê pêkhate hene, maf hene, erk hene ji vê desthilatê re pê em li kêleka desthilata Şamê radiwestin ji bo ku bi ser bikeve û ji bo Sûriya paşerojê û ji bo ku em nekevin milmilaniyên mezhebî û tayfî ku pêwîstiya me bi wan milmilaniyan nîne, bijardeya me ya sereke û take bijarde ew e ku diyalog li gel desthilata Şamê û pêkhateyên din jî bê kirin ji bo Sûriya paşerojê. Gereke din ya civînan yan jî danûstandinan di navbera şanda Rêveberiya Xweser û şanda Şamê de. Hêj danûstandin berdewam in nehatine birîn. Dibe hin tişt astengî yên teknîkî hebin, hin tişt astengî dibin lê her em di danûstandinan de berdewam in. Pêwendî di navbera aliyan de hene. Em rê nadin ku kesên biyanî destêwerdanê di karûbarên navxweyî yê Sûriyê de bikin. Em Sûrî dikarin kêşeyên xwe çareser bikin, em xwe bi xwe em dikarin çareser bikin. Çavê me li alîkariya dostan û hevalan e, em bi çavê me li alîkariya serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ku ala sazan û lihevkirina niştimanî bike li hemû Sûriyê. Ez gelekî spasiya te dikim. Car din tu gelekî bi xêr hatî bo Rûdawê û bo Hewlêrê jî Doktor Mehmûd El Mislit, hevserokê MESED'ê li stûdyo tu mêvanê min bûyî. Spas bo we. Gelek spas bo we.